Saleke li ser hilweşîna rejîma Baasê derbas bû, lê mixabin Sûriye hîn jî ji hêla sîstema navendî û destûreke nedemokratîk ve tê birêvebirin ku mafên hemî civak û jinan bê bandor dike. Berovajî viya, nîşanên mezhebbûnê di peyzaja siyasî û civakî de bi lez derketine holê. Ev pêşketin polîtîkayekî nîşan didin ku wekheviya di navbera Sûriyê de temsîl nake, lê belê nîşan dide ku welat bi awayekî xeternak ber bi kombûna cihrengiya xwe ve diçe. Çalakvana Raqiya El-Şar ku bûyerên li Humsê ji bajarê Swêdayê dişopîne, wekî jenosîdeke sîstematîk a ku hin civakên Sûrî hedef digire bi nav kir û got, Rejîmê rêbazeke sîstematîk li ser bingeha belavkirina îdeolojiya tekfikrî bi kar anî, carnan bi riya tebizkirinê, carnan bi zorê û carnan jî bi riya belavkirina baweriya olî ya li kolanan. Dema ku hikûmeta demkî paqijkirina etnîkî li dijî gelê Sûriyê pêk anî, alozî derket holê. Zêdetirî 150,000 kes seferber bûn, bi awayê ku ew baweriya xwe diparêzin û li beravê li dijî Elewiyan komkujî hatin kirin. Raqiya El-Şar bal kişand li ser bûyerên bi heman rengî li Sehnaya û Gulana borî de çêbûne û wiha dewam kir, Piştî weşandina vîdyoyeke ku zilameke Durzî heqaret li Pêxember Mihemed dikir, bûyer rû dan. Heman rayedaran qebûl kirin ku ew vîdyo çêkiriye. Ev bû sedema seferberiyeke nû ya eşîrî ku niştecihên Ceremana û Sehnaya hedef digire. Di dawiyê de Raqiya El-Şar hişyarî da ku berdewamiya pejirandina heman nêzîkatiya ji aliyê rejîma heyî ve dê dabeşbûnê di navbera civakên Sûriyê de kûrtir bike.